Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşewanê hêja Xwedayê Teala bike nesîb û qismet îro we'z û nesîhet û îrşad û teblîg û munebbîhata xwe em ê li ser Qur'ana mubîn hinek ayetê Qur'ana pîroz bisekinin wesf û elametê mu'mîna çi ne em ê ser wênakê bisekinin û gereke însanekî guhdariya me dike vêga bere vê pirsê ji dilê xwe re bêje eceba ez însanekî oldarê îslamê me bi yeqînî û bawerî min xwe Sipartiye Muhammed aleyhî selat we selam û Qur'ana pîroz an însanekî hê jî îman û îslam neketiye dilê min, hê jî şek û şûphe di dilê min de derbas dibin, hê jî şetma şeytan ser min quwetli ye û bi quwet û taqata xwe zora min dibe an nabe, gereke vê pirsê ji xwe pirs ke ey temaşewanê hêja, em jî wê li gora Qur'ana pîroz, li gora ayetê Xwedayê Teala Em ê em ê biçekî ser wanekê bifikirin, tewekul bikin, win win guhdariya min bikin, înşallah ji me zê îzahata sê çar ayetê Qur'ana pîroz bikim, ji bona em ji xwe re ser tewekul bikin. Ayeta pêşî Beqera sûresî sisê û çara de Est'îzû billah di Qur'ana mubîn de Xwedayê Teala wesfê Qur'ana pîroz dide bi ev kîtab kitêb kitêbeke wilo ye go yanî pirtûkeke wilo muqeddes e, nûranî ye go Ti kêmasî Xwedayê Teala tê de nehiştiye însan li çi bigere îlle tê de hukmê Xwedayê Teala û îhtîyac û zarûreta înakê tê de mewcûd e. Îca dibêje, Ellezîne yu'minûne bilgeyb ve yuqîmûne's-selate ve mimma rezaqnahum yunfiqûn. Di vê ayeta mubîn de yanî Beqera siya de Xwedayê Teala dibêje ew mu'mîn Ti şek û şuphe di xeyba wan de tine. Yanî îro me bawerî Muhammed eleyhî selat we selam kiriye ku Xwedayê Teala wahî jê re aniye, wî bi resûl û nebîtî şandiye û ew xetemul enbiya ye, pêxember û resûl û nebiyê paşî ye, piştî wî nake wahî nayê, piştî wî nake resûlek û nebiyek û beşerekî di jî wahya Xwedê jê re nayê, ergo însanek wilo bawer bike diçe kufrê. Eynî keza ey temaşewanî hêja, Di vê ayeta muqeddes de Xwedayê Teala dibêje, Ew mumîn wesf û wesf û sifatekî wan jî ew e ku, Wellezîne yu'minûne bîlxeybî Ewana baweriya wan xeybê heye. Me Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam nedîtiye. Me Hezretî Ebû Bekir, Hezretî Omer, Hezretî Osman, me sehabe, tabiîn, etba û tabiîn 1400 sal di ser wan derbas bûye heta Heyamê me em hatine, me yek jî nedîtî. Em em bawer dikin û yeqîn dikin ku Xwedayê Teala me ji tunebûnê aniye hebûnê, me afirandiye û di tarîxê de ji însanê beşerê pêşî Hezretî Adem eleyhîsselam heta Xetemul Enbiya Muhammed Mustefa eleyhî selat we selam Resûl û Nebî şandine ku ti kes bê bê xeberkar û bê pirs ji Xwedayê Teala nebîne û wehya Xwedê bigihê temamê beşer û însana Ku kesek roja qiyametê ji xwe re mane û bihanakê dernexe nebêje ya Rabbî te ji min re resûlek û nebiyek, ji min re ferîştahek û ji min re melaîketek û kesek û resûlek û însanekî ku nesîhet û munebîhatan min bike tu ji min re neşandiye. Ez ê çawa bi eqlê xwe, bi mijiyê xwe heqiyê û rastiyê û riyatê musteqîm bielimin? Ew ji bona vê pirsê neke Xwedayê Teala resûl û nebî şandine û dibêje mumîn ew in ku Eynel yeqîn, yanî weke ku bi çavê xwe dîtine bawerî axîretê dikin, mirinê dikin, qebrê dikin, gorîstanê dikin, di gorîstanê de siwala, nekîr û munker, bawer dikin û piştî wê nake roja qiyametê be'es, yanî dargesta mehşerê, em dibêjin dargest, ema meydana mehşerê û sirat û û Xwedayê Teala mîzana înakê û pira siratê û peyra beheşt û doş temama bawer dike şek û şuphe pê re tune zane ku ev tev heq in û yekî ku me ji tunebûyinê aniyê hebûnê ew jî Xwedayê Teala ye ew Rebbil Alemîn di Qur'ana Mubîn de jî weha bangî me dike dibêje kî wema xeleqtul cinne wel înse îlle liya'budûn çiqa cin û însan hene em ji cina re dibêjin pîr'ebok Çiqa pîr'ebok û însan hene, Xwedayê Teala temam ji bona îbadet û teatê, ji bona teslîmiyetê û evdîtiyê. û baweriya Rebbê xwe û xeybayî bikim hatiye afirandin û xuliqandin û dunya jî ji bo wan akî hatiye şekil standiye û îro ev cîhan Xwedayê Teala ji milyona dar û dehl û deşt û darîstan û nehr û çem û behr û çiqa tiştê hene tev xuliqandiye û bi milyona jî heywanatê welewkî hov welewkî elîf yanî êgo êgo kedîne xuliqandiye ji bona ku însan Hîzmeta însan bike û bi bê bê goman însan jî biya Rebbê xwe bike û hem li dinya xwe seadet û hem li axîretê here biheşta cennetê nûranî. Îca ji bo li Xwedayê Teala pêşî wesfê mumîna de dibêje, Ellezîne yu'minûne bil-geybi ve yuqîmûnes-selate ve mîmmâ rezeknahum yunfiqûn. Dibêje mumîn ew kes in ku pêşî bawerî xeybê dikin Yanî zanin ku Xwedayê Teala wan ji tinebûnê afirandiye û zanin Xwedayê Teala biheşt jî xuliqandiye û doj jî xuliqandiye, ê ku tiştê qenc bike wê wan têxe cenet û biheştê, ê ku tiştê neqenc jî bike jî ew ê îlle here doja cehenemê, ev heq e. Û piştî wêna ke ew însanê mu'mîn piştî xeybê çi dikin, Weyuqîmûnes-selate, yanî îqama li mêja xwe ser îbadet û taetê xwe qenc disekinin, Hîç ta hîç bêemriya Rebbê xwe nakin û şetm û û çîrok û virr û xeletê şeytan jî bawer nakin û pey nameşin. Ji bo li Xwedayê Teala dibêje we yuqîmûne selate wana li mêj û taetê xwe bêşek tînene cîn we mîmma rezeqnahum yunfîqûn tiştê ku me riziq daye wana kê bi zor mala xwe xwedî dikin ji wî rizqî jî heqê feqîr û mustez'af û Mezlûm û bêkes û û bas em bê bacîlok heqê bacîloka ji malê xwe derdixin didine feqîr û bêkes û miskîna. Îca dibêje eynî keza dewama ayê tê de Xwedayê Teala wiha dibêje Esteîzû bîllah, Wellezîne yu'minûne bîmâ unzîle îleyke wemâ unzîle mîn qablîk we bîl axîretî hum yûqînûn dibêje peyre çi ye? Piştî wêna jî wana bawer dikin ya Muhammed eleyhî selat we selam tiştê ku ji te re aniye Xwedayê Teala nazil kiriye ew Qur'ana pîroz ew Qur'ana nûranî wan bawerî wê dike û piştî wêna kê berî te jî çiqa resûl û nebî hene ku Xwedayê Teala şandine bawerî waqa kitûba waqa kitêba û suûfa jî dikin û û baweriyeke wan tam bêşek li ser axîretê heye. Zanin ku li vê dinyayê çi qenciyê bike îlle mukafat û ecrê nake, çiqa li vir hebe wê li axîretê jî hebe û tiştê tişt însanekî ku neqenciyê bike zane ku roja qiyametê îlle jê re sual û tehdîd û ezab ya jî biheşt, cennet jê re heye. Wilo yeqîn dikin ev wesfê mumînê qenc e, ev wesfê însanê ku bawerî û îman bi Xwedayê Teala anîne şek û şuphe nexistine dînê xwe, Ev wesfê anake ye, Beqera sûresî dido û sisê wiha dibêje. Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de Neml sûresî yek û siya de wiha dibêje, Esteîzû bîllah, Di vê ayetê de jî wesfê mumîna dide. Çi dibêje? Dibê Tasîn, Tîlke ayatûl Qur'anî we kîtabîn mubîn. Dibêje Tasîn, Ev kîtab, ev Qur'an apacix ki ayetê nake, ayetê çi ne ê ku ji Rebbê we hatine ji we re. Yanî kitabeke wilo ye ku însanek bi qelbekî selîm teslîm bibe û guhê xwe bidiyê û nesîhet û munebbîhatê Quranê bixwaze bielime jê re vekiriye. Yanî ew însan îlle wê heqiyê fehm bike, ew ê teslîm be. Heta navekî Qurana Mubîn çi ye ey temaşewanê hêja? Navê nake Furqan e. Me'na Furqan çi ye? Furqan ê ku heqiyê û batilê, ê ku însanê qenc be û însanê ku şer û neqencî bi ware hebe, Xwedayê Teala dibêje Furqan mumîn û kafira, mumîn û fasiqa, mumîn û baş û neqenca ji hevdî qut dike, di nava nakê de xeteke wilo çê dike, rêke wilo dike ku tev neqsî hevdî diçin. Eynî ev kitab bi û kitabeke wilo piştî dewama ayetê de dibêje Hude we buşra lîl mumînîn, Dibêje ev kitabet, ev kitaba muqeddesî ku Xwedayê Teala ayetê nake, beyanayê nake wilo weke ku însanekî cahil jî jê fehm bike ew xwe xweş û pêşiyayê ronî vekiriye, ev kitab kitabeke wilo ye ku însanê mumîn in dibe sebebê hîdayet û mizgîna wan nake. Hîdayeta wan nake çiqa Qur'ana mubîn dixwînin ewqa dilê wan nake vedibe, xweşî tê ser wan, Huzûr tê ser wanakê û maneviyeta wanakê zêde dike, dikele, difûre, berfire dide, lê çiqa jî hîdayet Xwedayê Teala dide. Ew manevî xuzûra ku dide dilê wan a ke îmanan dikele û difûre û berfire dide û çiqas çi îman zêde dike dibe ev kîtab ji bo hîdayeta va kesa ye. Va însanê ew ke pekî însanê wilo ev kîtab mizgîna çi dide? Mizgîna seadeta piştî mirina însan ku dikeve gorîst yanî gorê û gorîstana piştî wênakê mirin tune weke însanê ku xwedênenas ne oldar in Kafir in, zindiq in, deîst in, ateîst in, weke ku ew ew wana îdia dikin, ew îdia batil e, îlla ev mizgîn e ji mumînan re roja qiyametê ji wan re cennet û beheşt sehfe ne. Di dewama ayetê de Xwedayê Teala di a Neml siya de wiha dibêje, Estaizu bîllah, Wellezîne yuqîmûne s-selate we yu'tûne z-zekate we hum bîl-axîretî hum yuqînûn dibêje, Ewana jî Ev însanê ku yanî Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de wesfê wan dide û pesnê wan dide û wan bilind dike, wan jêr nake, ew însan kî ne? Ew mumîn in. Ew mumîn ser hîdayetê ne. Xwedê mizgîna behiştê, cennetê û hewşê cennetê û fêkiyê cennetê dide. Piştî wêna dibêje, Wellezîne yuqîmûne s-selate wana ew kes in ku li mêja xwe xweş dikin, li mêja xwe bi eşqekê dikin, li mêja xwe bi dilekî safî dikin We yu'tûne zekate û zekata ku Xwedê ser ji malê wan de ferz kiriye 41 heqê feqîr û mezlûm û bacîlok û mustez'af û bêkesa jî didin, hem de bi dilekî rehet didin, we hum bîl-axîretî hum yuqînûn ewana bawer dikin ku piştî vî emrî roja axîretê heye, her însan û beşer îlla hesabê xwe yê bide Xwedaya Teala ev heq e, Pê tê de şek û şubhe nîne dibêje û di ayetê de dewameyê de Xwedayê Teala dibê ew mumîn bawer û îmanê bi Xwedayê Teala tenê naynin, bawer û îmanê bi Resûlê wî jî tînin dibêje, Înnemel mu'minûnellezîne amenû bîllahî we resûlihî dibêje we resûlihî dibêje mumîn ew kes in ku pêşî baweriya wan a kê bêşek ji Xwedayê Teala re heye yanî em dibê Xwedayê Teala bi erebî dibê Allah Eze we Celle Em bi Xwedayê Teala Xweda sahibê me ê ku me ji tinebûnê abûn aniye hebûnê û me afirandiye ji axê, îşte ew Xwedayê Teala em ji em jê re dibêjin Xweda sahibê me yê en ala, en bilind, en mezin, en ê ku zêde hemd û sena jê re tê kirin, ew Xwedayê Teala pêşî îmanê wî tînin, yanî bawerî wî dikin, piştî wêna we Resûlihî, Resûlî nakê Muhammed Mustefa eleyhî selat we selam barê bawerî wan jî dikin û bi ya di Qur'ana Mubîn de wesfê mumîna de dibê ya eyyuhellezîne amenû etî'ullah we etî'ur-resûl dibêje ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne ya jî Lazim e ji wan re ku îspata wê îmanê bikin, pêşî îtaata Xwedayê Teala bikin, piştî wêna şek û şubhê nexin îtaata Muhammed Mustefa eleyhî selat we selam jî bikin. Ev wesfê mumîn e, wesfê însanê ehlê îman e, wesfê ew însanê ku roja qal û bela Xwedayê Teala gotiye wana kê Eleystu bi Rabbîkum, qey ez ne Rebbê we me, wan jî bi devekî safî û bi qelbekî ronî gotine, Qal û bela, şek û şubhe tê de tine, ê got te me xuliqandiye, ê got te me ji tinebûnê aniye hebûnê, ya Rebbî tu we û em vê jî bawer dikin, di vê ayeta mubînî pîroz de jî wesfê wan dide. Xwedayê Teala piştî wênakê jî xewfa xwe tîne bîra mumîna. Însanê ku baweriya înakê bi Xwedayê Teala û bi roja qiyametê heye, xewfa xwe tîne bîra wanakê, dibêje wanakê dibê binê ji Xwedayê Teala bitirsin we roja qiyametê ku Xwedayê Teala Adem eleyhîsselam ji axê xuliqand û afirand û wî anî pêşiya xwe anî xuzûra xwe û gotê ku ya Adem em me ji bo îmtihanekê te xuliqandiye, di bi hinganê we soz û ehdek daye Xwedayê Teala sahibê xwe, wî soz û ehdê xwe ji bîr nekin bi ya dijminê we û dijminê bavê we û kalê we û kalê kalê bapîrê we şeytanê recîm ew şeytanê ku le'net û xezabê Xwedayê Teala li ser ye, dibêjin bi ya wî nekin û teslîmiyeta dilê xwe lê nekin, wellehî agirê dojê ew ê li we jî ew ê we jî bişewitîne, ew ê we jî bişewitîne, ew ê we reş bike, ew ê helaq bike, ew ê we bihelîne dibêje û di ser wê nakê ayeta mubîn de. Elî Îmran 102 de Esteîzû bîllah Xwedayê Teala wiha dibêje ey temaşewanê hêja îca em guhdariya Qur'ana pîroz bikin em birên bê Xwedayê Teala çiqa ayetê xwe xweş me re îzah dike belkî zimanê me belkî hebûn û tinebûna me belkî ilmê me ne besî vê ku tarîfa vê ayetê ji erebî tercûmeyê kurdî bikin lê wellehî Qur'an wilo kîtabeke muqeddes e ku însan dixwîne ferahî Rehetî tê dilî nake û ronayî tê çavî nake, hemd û şikriyayî zêde dibe lê li dinyayê kêm nake. Ji bo lo jî ey temaşewanî hêja, Elî Îmran 102 de Esteîzû billah Xwedayê Teala wiha dibêje, Wesfekî mumîna dide û xewfa xwe û tirsa xwe tîne bîra me, dibêj Xwedayê xwe bitirsin, Wellahî vegerandina we, hesab û muhaseba we tev li Rebbê we ye, li ba Rebbê we ye. Ya eyyuhellezîne âmenû tequllâhe heqqa tuqatîhî we lâ temûtunne îlla we entum muslimûn. Ey ew kesê ku bawerî û îman û oldarî li ser Muhammed Mustafa eleyhî selat we selam û Xwedayê Teala kiriye, ji Rebbê xwe bi şeklekî wilo bitirsin ku Yanî roja qiyametê serê we li xwar neke, we zelîl û melûl neke û bi çi şeklî hûn bimirin bimirin lê îlle bi wesfê îslam û muslimantiyê bimirin, ne bi navê deîzmê, ne bi navê komunîzmê, ne bi navê meelîzmê, ne bi navê şîayê, ne bi navê tarîqat û cemaet û mezhebê batil û bîd'at Îlle bi navê Muslum, bi navê Îslam û ser rêçika Muhammed Mustefa eleyhî selat we selam û ce'dayî nakê terk nekin û wê riya musteqîm bimeşînin û ser wê rê jî îlle wefat bikin. Got bi navekî dî hûn bimirin îlle ezabê Xwedê ji we re heq e dibêje ev Qur'ana mubîn ey temaşewanê hêja ji bo wilo Xwedê ji we razî be ji xwe re bifikirên tewekul bikên Îro em bimirin em ê çi hesab bidin Rebbê xwe? Îro em can bidin, sibê em ê çi hesab bidin Rebbil Alemîn? Xwedayê Teala wextê ku pirsa evqa nan û rizq û fêkî û tiştê xweş nesîbî me kirine, ser rûyê alêm alem ji me re kiriye pazarek, ji me re kiriye peyasak û her nîmet û her lewn û her xweşikî û her her çîçek û û û sosin û sorgul û çiqa em nav û pesnê wan bidin ew qa xweşî ji bona îmtihana însan, ji bona ku însan li vê dinyayê heyateke xweşik bidomîne, bimeşîne û jiyana xwe û hebûna xwe ji di riya Xwedayê Teala di emrê xwe temam bike, îmtihanê jî derbas bike, ji bo ênakê ew qa tişt xuliqandine ye. Ey temaşevanê hêja, Lazim e însanek li nankoriyê Rebbê xwe neke û her daîm îstîxfar bike û çiqa jê wer ji nimêj û taatê xwe bîne cî, çiqa Xwedayê Teala riziq û pere û weraqe û mal û maldarî û dewlemendiyê bide, ew jî îlle heqê Xwedayê Teala bîne fêhma xwe û hîsak û heqê ji bo mezlûm û mistez'af û bacîlok û feqîra derxe, wan jî ji bîr neke. Di ayeta Qur'ana Mubîn Enfial di dua de wiha dibêje, Înnemel mu'minûnellezîne îzâ zukîrallâhu wecîlet qulûbuhum. Dibêje mumîn ew kes in ku wextê ku ayeteke Qur'ana pîroz li ba wan hate xwendin, dibêje wilo mûyê ser cîldê wan a kê, ser ser laşê wan a kê dibê wilo dîk dîk dibin, radibin û xewfa Xwedayê Teala, tirsa Xwedayê Teala dikeve dilê wan a kê, çiqa bi Qur'anê re heşir û neşir dibin ewqa îmana wan a kê zêde dibe û dibe dilê wan dilerize ji xewfa Xwedê û ji eşqa Xwedê û wextê ku ayetê Rebbil Alemîn barê bêne xwendin dibe ew qal ser qelbî wî na kê, îmana wî na kê Zêde dike lê kêm nake, di ayetê de dewameyê de dibe dilê wan jî dilerze û dibêjin, Dibe wextê ku ayetê Quranê ji warek tê xwendin, îmana wan zêde dike, berfireh dide, heta, heta, heta wilo yanî dike ku yanî wilo tedî carna beroj dikelin, dikelin, dikelin berfayê zêde zêde dike difer tê de difûre lo tê de tê de davêje derve bi eynî wilo îman jî di laşê wan de heta mûyê serê wan a kê heta mûyê lingê wan a kê temam bi ezamet û eşqa Rebbil Alemîn dibê wilo elç dibin, radibin û tirs û xewf dikefe laşê wan a kê û eynî keza xweşiya rihetiya dilê Îslamê ku ew teslîmiyeta Rebbê wan jî dikeve ser dilê wan, xweş, xweşî û rehetî tê wan a kê. Û dîsa di ayetê de jî Xwedayê Teala wesfê mumîna dide di Mumînûn suresî de. Di Mu'minûn suresî de dibêje kî, Wellezîne yuqîmûnes-selate we mîmmâ rezeknahum yunfiqûn, dibêje wana kê wextê ku Xwedayê Teala çi dike, ev firsetê dide wana kê wana li mêja xwe dikin û tiştê ku Xwedayê Teala ji riziq daye wan lo pişka mala wana kê, behra mala wana kê û nan û rizqê zarokê xwe jî jê pişkekê derdixin didine feqîr û bacûlok û bêkesa, dibê ew însan însane wilo ne û di dewama Mu'minûn, Araf suresî, de wiha dibêje, Ve ulaike humul mu'minûne heqqen lehum derecatû inde rabbihim ve mexfîratû ve rizqun kerîm dibêje, Îşte ew mumîn li ba Rabbê xwe se'f dereceyê wan û biheştê wan û hewşê biheştê cennetê ji wa re nayê gotin. Bêgoman dewlemendtî û zengîntî û rizqê zêde zêde ji wa re heye. Sebebê nakê wela ku ew feqîr in jî ji feqîrtiya xwe heqê mezlûma derdixin. Bela ew feqîr in ji bo dawa îslam nekeve nav dest û piya ji ewka xwe ji keda xwe yî helal Pişkeke ji Îslamê re, pişkeke ji mezlûm û mistez'efa re derdixin, bi sebebê wênakê Xwedayê Teala dibêjte ew kesê ku li mêj û taetê xwe dikin û îmanê bi Xwedayê Teala tînin û ew rizqê teng ku Xwedayê Teala dide wan bi zor xwe xwe derbas dikin, bi zor xwe xwedî dikin, jê jê heqê mezlûm û mistez'efa û dawa Îslamê derdixin, We ulaike humul mu'minûne îşte ew mumîn in heqqen. Heqqen lehum derecatun inde rabbihim we mexfîrat we rizqun kerîm dibêje, îşte ew kesên ku di nezdê Rebbê xwe de ji bo wan kê derece, derece, îzzet, şeref, mezintî, serbilindî, biheşt û hewş û cennet û mezintî û horî û qencî û dewlementiyeke eql û fêhm û mijî însan tesewur neke bi şeklekî wilo jê re mezintî û bilindiyek heye Û rizqekî wilo bi firre, wilo bi berekete nayê gotin. Xwedayê Teala dibêje ji bo wa însanê qenc û mumîn. Di Eraf suresî de wiha dibêje ey temaşe wan ê wêje. Wellahî însan ji bo dawa îslamê xebatê bike û mucadelê bike û li kurê bi însana re rûnê û rabe welew kî bi zimanê kurdî, welew kî bi zimanê tirkî, welew kî bi zimanekî muxtelîf jî Ku we'z û nesîhet û munebîhatê ji bo riza Rebbê xwe bike ew dereceyê jê re, li roja qiyametê ew jê re nûr e, ew jê re mertal e, muhafeza wî dike, ew jê re her xelasî û azadî ye. Birênin di Mu'mînûn sûresî di ayeta yekê de Xwedayê Teala binê heft heşt milyar însan hene ema dibê qed eflihel mu'mînûn Enceq însanê ku baweriya bi Xwedayê Teala û roja qiyametê hebe ew ê xelas bibin, ew ê azad bibin, ew ê rizgar bibin, ew ê ewana serê wan wê rast be, serbilind û serfîraz bin û ti tirs û xewf ji wan re nîne, bela sebebê nake ku wana mumîn in, yanê dînê xwe hîç bê şek û bê şubhe, hîç pirs û şetmê şeytan guhdariyê nakin, teslîmê Xwedê û Resûlê nake eleyhî selat weselam dibin. Îca dibe qed eflehel mu'minîn, mu'minûn, dibe ew mu'mîn xelas bûn, azad bûn, rizgar bûn, serfîraz bûn, wellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn, bi sebebê ku wanakê bi xewf û tirsekê û bi xuşûyekê û bi can û bi canê gonil li mêj û taetê xwe dikin. Hîç ji li mêja xwe qet xwe paş nahêlin. Çiqa quwet û taqata wan hebe li ber sekeratel mirinê bin jî wana li mêj û îbadetê xwe dikin, xaşi'ûn bi xuşû yanî weke ku Xwedayê Teala dibînin wilo bi lerzekê, bi tirsekê û bi xefekê li mêj û îbadeta xwe dikin, welew kî ew Xweda nebîn jî Xweda wan dibîne. Wellezîne hum anil lexwi we mu'ridûn Îşte ev seh muhîm e ey temaşevanê hêja. Ew mumînê ku Xwedayê Teala mizgîna biheşt û bexçe û hewşê cennetê dike, ewana ew kes in ku Wellezîne hum anil lexwi we mu'ridûn Wana tiştkê berraday, leyîstok û tiştê ku nefsa wan tetmîn bibe li pey kêfa zikê xwe û meşka xwe û ewkê xwe baz nadin. Li pey heramî û tiştê batil naçin. Wana îlla eql û fikra wan ser Rebbê wan û dînê wan e, ser de'wa wan ê muqeddes e, ji bo li Xwedayê Teala dibêje lexwul lexwî mu'ridûn yanî tiştkê berraday berê xwe nadine wana kê ji wan tiştkê wilo dûr sekinin ku li cî civatekê dirênin ku însan gihane hevdî û bi tiştkê heram û mela yanî tiştê bê mene bê feyde dikin ji wan dûr disekinin hîç xwe nêzîkî wan nakin Xwedayê Teala ev wesfê wan jî dide. Dibêje ev însan e wiha ne. Di ayetê dewama êna kir, Wellezîne hum lilzekati failûn, Ewane ew kes in ku fail in. Failê çi ne? Yanî zekata xwe didin. Zekatê hîç kêmasiyê tê de nakin. Hîç biya şeytan nakin. Hîç biya şetim û hîle û weswesê şeytan nakin. Li mêj û teadet û teat û îbadetê xwe bi yekayek tînine cî. Îşte ew jî ew însanê ehlê zekat in. Îja ayet wilo dewam dikin. Temaşewanê hêja û Xwedayê Teala wesfê mumîna dide. Dibêje mumîn wilo ne, wana ji zînayê, fuhûşê, tiştê heram dûr sekin, ew mumîn ji Rebbê xwe ditirsin, bi xewf in û ez heta û di ayetekê de jî dibêje dewama Mumînûn suresî de, Wellezîne hum ala solatihim yuhafizûn wana muhafiza muhafaza li mêja xwe jî dikin, ser mêja xwe disekinin heta ji wan tê. Tavîzê ji nimêjê nadin, ê hadîseke mubîn e, Nebiyê Resûl Nebiyê Xwedayê Teala Muhemed Mustefa sallallahu aleyhi we selem dibêje Beynel selatî wel kufrî terkuhu selah Dibêje nava kufrê îslamê de terkkirina limêjê heye, ewqa limêj muhîm e. Ji bo lo ey temaşewanê hêja em însan ne bawerdar in, bav û kalê me jî ji vî dînî re şixulîne. Xwedê ji we razî be biya şeytan nekin. Bere şeytan zora me nebe û em ji dev dînê xwe û de'wa xwe yî muqeddes bernedên, pey çotik û lotik û tiştikê batil û bême'ne ku roja qiyametê we xelas nekin pey wan jî gerek em baz nedin. Xwedayê Teala ji we razî be, Rebbê me temama ji hîdayetê û ji hîdayet û riya misteqîm dûr neke, Xwedayê Teala me temama roja qiyametê li mehşerê di li bin lîwata ala Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selam lîwatul hemd bigihîne hevdî û me jê re bike ummet û ew kesê ku ji pira siratê derbas dibin û azad û rizgar û serbilind diçine beheşt û behçê û û hewşê cennetê Rebbê me ji wan jî binivisîne Xwedê ji we temama razî be. Amîn.